Nadine Maenz, Seroka Sekreteriya Rêkxistina Cîhanî ya Azadiya Olî ji Washington li gel min e. Nadine Xan bi xêr hatî. Kêfxweş bûm dibî mîvana min. Rakirina cezayên Qeyser ji aliyê Amerîka ve li ser Sûriyê çawa dikare nebe sedema bihêzbûna sîstema navendî merkezî ya Şamê li ser dever û kemîne û pêkhateyên Sûriyê? So the sanctions were really passed without any conditions, but what was added to it is a list of things that the U.S. government expects and that the president is going to have to report to Congress within 90 days. Beriya niha bê merc hatibûne sepandin lê niha hindek merc hatine danan wek ku ew mercê te bas kirîn wek ku çekdarên biyanî û parastina mafên kemîneyan û cêbicêkirina rêkeftina dehî adarê digel Hesedê hemû vane pirsyar li ser e û tê de çaverêkirin ku Kongres çavdêriya vê çendê bikin ka dê wan hêt ka dê ev hêne cêbicêkirin an ne. Ev sizaye dê hêne rakirin û heta niha mîkanîzmek nehatiye danan ku çawa dê hêne ve sepandin nehatine baskirin û hikûmeta Amerîka hewl detin ku tê bigetin ka ne çawa dê hikûmeta Sûriyê pêngava havêjitin û eger ev sizaye bo mayekê dirêj nehêne rakirin bi rastî sûd nabe bo Sûriyê. Pêwîst e em çaverêkin ka lê çawa bibe lê hikûmet heta niha mîkanîzmek danine kanê ev siza eger peşîman bûne dê çawa hêne sepandin. Baş e. Rêkxistinên civaka sivîl hene. Meselen rêkxistinên civaka sivîl çawa dikarin çavdêriyê li ser miameleya desthilata demkî bikin li Sûriyê? Yek jî hûn yanî rêkxistina ku tu sekreteriya wê dikî. Gelek kar heye ew dikarin bikin da ku alîkariya Sûriyê bikin û beriya niha ez beşek bûm ji wan saziyên ku di nava Şamê de kar dikir û li meha 8 min alîkariya çêkirina peywendiyan kir û niha jî ez berdewam li karkirinê bo alîkarîkirina kemîneyên olî Di dema zistanê de ku xwe biparêzin û xorakê ji bo wan dabîn bikin. Anku gelek pêdivî hene di nava Sûriyê de pêwîst e bêne dabînkirin. Ber wê çendê jî xelk dixwaze siza bêne rakirin. Eger siza nehêne jinabirin Sûriya ça nabîte ve nikare heste ser pê xwe çunku xelk ji aliyê aborî ve di rewşeke nexweş de ne. Û gelek kar pêdiviye bêne kirin da ku pêkve jiyan hebe û her wekû çawa ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hebû xelkê li wê derê gelek diyalog hebû lê li navçeyên din yên Sûriyê ev diyaloge nebûye. Pêwîst e li navçeyên din yên Sûriyê diyalog di navbera hemû pêkhateyan de hebe û hemû ew girjiyên ku hene bêne kêmkirin. Nadîna Xan, Meselen Kurd daxwaza sîstema nenavendî, le merkezî dikin li Sûriyê. Lê grûpên çekdar, komên çekdar ên di nava artêşa Sûrî de her roj, rojane HSD Hêzên Sûriya Demokratîk tehdîd dikin. Dibêjin ew ê êriş bikin. Meselen ev tehdîdên wan grûpên çekdar rewşa Sûriyê aloztir nake eceb? Belê wê rewşê aloztir dike bi rastî û xelkê Washington DC têdigihin û dizanin ku ev çendeya çê dibe li wê derê û ew dixwazin ku ev hind mîlîşyayên ku di nava hikûmetê de ne êrişên xwe bo ser Hesedê rawestînin ew vê çendê dizanin û ez dizanim ku sînator jî agahdarî vê çendê ne û ew dixwazin gel min agahdarî rewşê bin bêhtir. Xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê dixwazin beşek bin ji hikûmetê û naxwazin serbixwe bin an cuda bin. Lê heta niha hikûmet li vê çendê tênagihe hikûmeta Şamê û hikûmeta Şamê bi berûva jî li helwêstê Bakurê Rojhilatê Sûriyê têgehiştiye û hemû ew giftûgoyên ku ez têgehiştîm wan kirîne bi rastî li ser wê çendê bûne ku Hesede bihête helweşandin ku hikûmet daxwaza vê çendê dike. Lê pêwîst e ku Hesede bibîte beşek ji asayîşa navxweyiya xwecihî û hemû welat vê çendê dixwazin ku asayîşa xwecihî hebe. Li Laziqiye. Min dît ku ew hêzên emnî ê hebûn hemû xelkê Idlibê bûn. Bi rastî li Bakurê Rojhilatê ev tişte çênabe, ev tişte kar nake, serkeftî nabe. Xelk dixwaze hikûmeta xwe hebe, asayîşa xwe hebe û bi vê şêweyê jî Sûriyeke êkgirtî çêbibe. Eger Sûriyeke namerkezî hebe, lamerkezî hebe, Sûriye dê serkeftî be ku xelk bi xwe hikûmê xwe bike û xwe biparêze. Baş e. Min got yanî tu jî di wê baweriyê de yî ku Kurd, Druzî, Elewî pêkhateyên din dixwazin Sûriyê êdî Sûriyeke le merkezî, ne navendî be. Lê Tom Barrack, nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê dibêje le merkezî ne guncaw e, ne sîstemeke serkeftî ye. Bi dîtina te dibe ku nûnerê Amerîka ji bo kar û barên Sûriyê bi vî awahî biaxife yanî mafê wî heye? Bi rastî gelek tiştekî naumêdker e û ne cihê dilxweş e ku ew van axivina dike. Ez ne bawer im ku ew li têbigihe rewşa Sûriyê çawa ye. Bi rastî ew hindek tiştan bi narewa dibîne, bi naşer'î dibîne weke Siweydayê û li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku evê ziyaneke mezin heye bo pêkvejiyana welatê Sûriyê. Re'ya wî bo wî bi xwe ye. Lê eger Amerîka bi vî awayî bar bike û bêje gelek zehmet e, bi rastî ev tiştekî xirab e. La merkeziyet rast e diya bi zehmet be. Lê hemû welatek bi rêkeka ciyawaz dike. Pêwîst e em rê bidin kanê Sûrî dê çawa bi xwe biryarê bidin, çawa la merkeziyetê çê bikin. Pêwîst e rêkê bidêne Sûriyan bi xwe biryar bidin. Nabe hemû serokşarewanî şaredar xelkê Idlibê bin. Pêwîst e em rêkê bidêne xelkê xwecihî. Eger em bixwazin Sûriya serkeftî be, pêwîst e rêkê bideyîn la merkeziyet hebe. Eger ne dê şikist hebe. Baştirîn rêk bo Sûriyê la merkeziyet e. Ev e dê hikûmeta Sûriyê jî bihêz bike û bo her alî baş e. Lê eger hikûmeteke merkezî hebe û bi vî awayî hikûmetê birêve bibin û hemû şarewanî û şarederî di destê wan de bin, dê şaşiyeke mezin be û xelkê Washington jî, berpirsên Washington jî bi rastî digel Tom Barrack hevra nîne, reyên cuda hene digel wî. Xelkê Sûriyê pêwîstiya wan bi seqamgîrî û aştî heye. Eger la merkeziyet nebe ev tişt bi dest naye. Çunku dê geleka bi zehmet be bo xelkî û bo rewşa aborî jî dê bi zehmet be ku baş bîte ve eger merkeziyet hebe û dê tundûtîjî berdewam be li dijî pêkhateyan û kemîneyan û eger tundûtîjî berdewam be bazirganî çênabîte ve. Bi rastî pêwîst e Sûriyaka seqamgîr û ya selamet bête avakirin. Belê. Bo wê jî la merkeziyet çareser e. Belê. Gelekî spas mala te ava Nadine Mainse, Seroka Sekreteriya Rêkxistina Cîhanî ya Azadiya Olî ji Washington mîvana min bûyî. Zor spas.